Roj baş temaşevanê hêja. Em di dersa Kurdî de bi hev re ne. Em ê di vê bernameyê de li ser zimanê Kurdî bisekinin. Em ê niha xwendevanê xwe nas bikin û em ê dest dersa xwe bikin. Hûn bi xêr hatin hevalino. Berxwedar bin. Ev dersa me pêşî em dixwazin hevdu nas bikin. Navê min mamoste Nezîr Gümüş. Kerem ke em te nas bikin. Navê min Hesen e, ez ji Rihayê me. Hesen, tu ji Rihayê, serçava. Kerem ke heval. Navê min Cîhad, ez ji Bîngolê me. Navê te Cîhad, tu ji Bîngolî, serçava. Kerem ke. Navê min Gülsüm e, ez ji Bîngolê me. Tu ji Bîngolî, serçava. Du ew Bîngolî hene hevalî me. Em ê îro li ser alfabeya kurdî bisekinin. Weke hûn jî zanin ji ber ku yek zanibê zimanekî fêm bike an jî em bêjin xwendin û nivîsandinê fêm bike lazim e pêşî alfabeyê zanibê. Ne weye? Dûvre xwendin û dest pê dikin. Em jî ji alfabeya kurdî dest pê bikin. Alfabeya kurdî çend tîp tê de hene? Kerem ke. 31. 31 tîp di alfabeya kurdî de hene. Kurdî 31 tîp. Me got hene. Ez dixwazim tîp bipirsim. Tîp kerem ke. Tîp bi tirkî jî ya dibêjin herf. Herf tîp. Em kurdî dibêjin tîp, bi erebî jî şayet bi tirkî jî em dibêjin harf. Ne me ye. Em ê li vê derê peyvêk xerîb an jî peyvê ku her kes nizanê, nayê nan zanîn, em ê wa binivîsin. Tîp me got harf. Belê. Di kurdî de 31 tîp me hene. Di tirkî de çend hene? Kî dixwaze bêjî? Kerem ke. 29. 29 tîp di tirkî de hene. Tirkî 29 tîp hene. Belê. Çend tîpê kurdî zêde ne ji tirkî? Mamoste xwe dizane di herf di Di herf, di tîpê kurdî zêde ne. Bawer ke matematîka te pir baş e. Baş e, baş e. Belê, di tîpê kurdî ji yê tirkî zêde ne. Kîjan tîp di kurdî de hene ku di tirkî de tune? Ew nakê biçik îş, belkî îşê me karê me zehmet dikin. Dixwaze bêje kerem ke. X. X di kurdî de heye û di tirkî de tune ye. Belê kerem ke. We. We. Wê jî di kurdî de heye lê belê di tirkî de tune ye. Kerem ke. Qe. Qe an jî ku dibêjin. Ev jî di kurdî de heye tirkî de kerem ke. Ê. Ê. Ev ê. Ev ê. Ê, ê hat. Na, ne ev ê, ne. Ev nekê tirkî de jî heye. Di kurdî de ev heye lê belê tirkî de tune ye. Kerem ke, başka kîjan heye? Î. Î. Ev î jî di kurdî de heye, di tirkî de tune ye. Kerem ke. Û. Û. Û ya dirêj. Kîjan û? Ev û. Na, ev. Ne ev û, ne wê. Ev û di kurdî de heye, lê belê tirkî de nîne. Em karin vê jî bipirsin, kîjan tîp di tirkî de hene û di kurdî de nînin? Hûn dizanin va? Ker kîjan tîp di tirkî de hene û di kurdî de nînin? Hûn dizanin va? Kerem ke. Ö. Ö, belê. Di tirkî de çi heye? Ö heye û ev di kurdî de tune ye. Başka kîjan heye? Ş. Ş di kurdî de heye. Heye. Ü nîne ne weye? Belê. Ü jî di tirkî de heye lê belê di kurdî de tune ye. Em dixwazin li ser xwendina ve an jî ku em bêjin di nav peyva de di nav em bêjin hevoka de ev tîp çawa têne gotin, çawa têne xwendin em dixwazin ser wê bisekinin. Ji ber vê em ê çend peyva, çend iştexaliye, çend kelîmeya ji va tîpa em ê binivîsin deqene werne fêhmê. Kerem ke Hesen ji xe xelet. Em dibêjin çi? Xelet. Xelet çi ye? Kî dixwaze bibêje? Maneya wê? Dema ku me tiştekî em tirkî bibêjin yanlışekê bikin. Yanlış. Ne. Tirk Kurdî em ê li vê jî binivîsin. Xelet. Bi Kurdî em tirkî dibêjin çi? Yanlış. An jî xeta, hata. Ne wê Tirkî. Belê. Yê ne rast bê em dibêjin wê re çi? Xelet. Însanê me gelek jê vê peyvê bi kar nayênî. Yanî miletê me zanî ema gelek jê bi kar nayênî. Mesela dibêje çi? Dibê min ev yanlış çêkir. Nabêjim ev xelet kir. Ne wê ye? Lazim e em bi kurdî vê bêjin. Yeke dî ku bi xê dest pê dike, kerem ke. Xwarin. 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 Belê. Yanî xwarin. X û W her dik têne ber hevdu. Li herêmna çi dibêjin? Dibêjin xarin. Ne weye? Xarin li derna dibêjin. Lê hema ez karim bêjim ku wa jî tê xwendin xweşiktir dibe ne weye? Xwarin. Çiku ev nakê taybetiyeke zimanê Kurdî ye. Di gelek zimana de, di gelek zimana de X û W nayê cem hevdu. Peyveke dî em bêjin. Xelq. Xelq. Xelq jî em binivîsin. Xelk mana vê çi ye? Xelk yanî gel. Ne wê? Gel. Bi em vê jî binivîsin. Em ê gel dinivîsin çêtir. Gel di Kurdî de bi maneya halk Tirkî dibêjin ne wê? Tirkî dibêjin halk. Halk jî nav Kurdî de jî bi şeklê xelk tê gotin ne wê ye? Û li rex vê kelîmê de, li rex vê peyvê de gel jî heye. Ne wê ye? Xelk em karin bêjin eslê xwe erebî ye ne wê ye? Lê belê gel bi kurdî ye. Gelek însanê me vê gel bi gele tirkî tevlî hev dikin ne wê ye? Yanî ku tu bê meseleye gotibûne Yekî re dengê gel çi ye gotibû weke bê were deng. Ne weye gotibû qey were. Mana wê gel were ev nakê mana xelk an jî milet tê xwendin. Belê. Bi peyva di wê an jî bi îngilîzî dibêjin W dîsa di kurdî de heye û em bêjin tirkî de nîne. Ev çawa tê xwendin, peyv çawa têne gotin? Kî dixwaze peyvekî bêje? Kerem ke Hesen. Welat. Welat. Ne, ne welat, welat. Çikî stûr mo dibêje, ne weye? Welat. Welat çi ye? Diyar. Diyar. Me jî binivîsin. Welat, diyar an jî wetan. Tirkî dibêjin çi? Vatan. Ne weye? Mesela dibê ev der welatê me ye. Yanî vatanê me ye. Welat. Dibêjin. Yeke dî bêjin. Kerem ke Cîhat. Wext. Wext. Wext bi tirkî dibêjin vakît an jî Zaman. zaman. Ne weye? Kerem ke. War. War. War çi ye? Kî dixwaze bibêje? War mane ye. War mane ye belê. Çi ye mane war? Cih yani. Cih an jî welat. Maneya em karin bêjin maneya wa yek e. Welat û war tê eynî manê. Lê belê di di manena dî jî dî de jî tê bikaranîn. Weke ku bêjin çi dibê di vî warî de filan kes em bêjin pispor e, serbilind e. Yani weke bê di vê mijarê de tê wê manê jî war. Belê. Wekî dî em karin çi bêjin? Wêne. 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 Ev nakê gelekî girîng e, gelekî muhîm e. Mesela ev her du jî li cem hevdû ne. Dibê çi? Dibê wê ne. Yani telafuza her duka ne weke hevdû ye, ne weye. Ji ber vê yani miletê me di bin bandora tirkî de dimênin, dibêjin wene. Gelek vê dixwînin bê wene. Hal bikin dibêjin çi? Wêne. Wêne. Wêne eyrî ye û wene cuda ye, ne ne eynî ne. Belê. Wê bes e dibê hema, ne weye. Em ji wê bibûrin. Hûn dixwazin ji heqê va de pirsekê bikin? Tişê ku fêm nekirî. Binivîsin ew. Çawa? Hem maneya wê em binivîsin. Belê, em karin binivîsin. Wêne. Wêne çi ye? Fotograf. Fotograf Tirkî dibêjin ne wê fotograf. Fotograf bêjin. Fotograf Kurdiyên dibêjin çi? Wêne. Em hatine kûyê an jî bi erebî ji vê re çi dibêjin? Qaf dibêjin ne wê. Yani ke çikî sivik e, çikî em bêjin nerm e û kû an jî qaf çikî hişk e, sert e ne wê. Belê. Kî dixwaze bibêje kelîmekê bi qafê dest pê dike? Qenc. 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 Mesela wextê ku ev em bêjin ev kê bane, me got me çi? Ku em bêjin bi vê peyvê nivîsî bane, me got me çi? Kenc. Ne wê ye? Kenc. Ferqa ve her dike ji hev heye. Belê. Hesen Kerem ke. Çi? Qirêj. Qirêj. Qirêj jî em binivîsin. Qirêj. Qirêj çi ye? Pakî. Qirêj kî dixwaze bêjê? Qirêj Tirkî em binivîsin. Qirêj. Qirêj em dibêjin kîrlî. Na, em dibêjin kîr. Qirêj kîr. Kîr. Ku kîrlî be em dibêjin çi? Em dibêjin bi qirêj. Li derna jî dibêjin gemar. Ne weye ji bo qirêj li derna dibêjin qilêr. Ne weye. Belê qirêj. Yeke dî bêjin bêje Gülsüm. Çi? Qesr. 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 Qesr jî peyveke gelekî xweş e. Çi ye qesr? Cîhat. Qesr saray e. Saray. An jî köşk dibêjin ne weye. Belê pir xweşik. Qesr. Saray em karin bêjin. Karin bêjin jî köşk. Qesr. Yeke dî bêjin bes e. Cîhat kerem ke. Qewl. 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 Qewl jî em karin bêjin peyveke erebî ye. Lê belê di kurdî de jî tê bikaranîn ne weye. Mana wê çi ye? Qewl. Mesela dibêjin me qewlê xwe kiriye. Yani Anlaşma. Erê em li hev hatine, li hev hatin ne weye. Qewl. Me jî karin binivîsin. Qewl. Bêjin çi anlaşma. Belê. Ji bo qafê, ji bo kûyê tiştekî hûn bipirsin heye? Tiştekî di serê we de mayî? Em ji wê jî borîn, em hatine e. Ê bi tirkî de jî heye lê ji ber ku ew û êya kurdî tevlî hev dibin me her dik jî nivîsîn. Tişteke bi ê dest pê bikê binivîsin. Ewil destek bibêjin ewil. Ewil em karin binivîsin. Ne weye? Ewil. Yani çi? Yani tişta pêşî. Ya berî wa êdî. Yani jî dibêjin çi? Dibêjin endam. Endam. Endam çi ye? Endam Tirkî dê boy. Tirkî dibêjin boy. Ama ev ne ew endam. Di Kurdî de mana vê çi ye? Endam dibêjin üye. Ne weye? Endam. Bi Tirkî. Endama meclisê. Belê dibêje endamê meclisê. Yani meclis üyesi bi Tirkî. Ne weye? Belê endam. Kerem ke? Encam. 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 Encam jî peyveke xweşik e. Manayê kî dixwaze bêjî? Kerem ke. Bi Tirkî sonuç. Sonuç. Ne weye? Tişta bi dawî bû. Değil mi? Dawî bûn belkî. Bêjin encam. Sonuç. Son an jî sonuç. Ne weye? Her tê her du manaya jî. Em ji vê bibûrin an têke dî jî bêjin. Dixwaze bêjin. Evîn. Belê evîn jî peyveke xweş e. Evîn çi ye? Hezkirin e mamoste. Hezkirin ne weye bi erebî dibêjin hub yan jî eşq. Ne weye evîn karin bêjin aşq. Evîna me pê re dibêjin. Evîna min ne weye? Belê. Bêjin aşq. Helbestekî wisa heye ne mamoste? Evîna min were ba min. Ne weye? Belê. Yani li ser eşq û evînê gelek helbest jî hatine nivîsandin û gelek em bêjin stran jî hatine gotin. Yani axlebe jî tu li dîroka Kurda binêrê belkî li dîroka gelek însanan de jî em karin herî zêde li ser evînê, li ser eşqê hatiye gotin û nivîsandin. Em borîn ji Êyê, tiştekî hûn bipirsin heye? Na mamoste. Ez borîm, em gihane Êyê. Ne E, Ê. Ne weye? Belê. Kî dixwaze bibêje Ê kerem ke? Êvar. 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 Êvar manayê çi ye? Yanî Tirkî em dibêjin akşam. Piştî esrê, piştî em bêjin ikindî wextê ikindî em dibêjin êvar. Û ez dixwazim vê jî bêjim, em peyva xwe ayê jî binivîsin. Xwendina wê jî ji me re muhîm e, girîng e. Piştre em wê jî nivîsin. Wextê ku bi vê êyê hatiba nivîsin, me gotiban çi? Me gotibane evar. Ne weye? Evar. Lê ji ber ku ev ya dirêj e em dibêjin êvar tê dirêjkirin. Kerem ke. Em dirêj dixwînin. Dirêj dikin. Belê em bêne ke li gor vê ya em dirêj. Mesela dibêjî çi? Ewil. Ewil. Telefûza wê. Telefûza wê belê. Mesela em dibêjin çi? Ez ê vê ji we re bêjim. Yani em karin ne ileh di sereyê peyvê de, em karin nava wê de jî, taliya wê de jî binivîsin. Mesela em dibêjin we got. We. Yanî ne ez, ne wan, we. Yê ku li pêşberî me em dibêjin çi? We. Wextê ku serê vê de ev hebê, em dibêjin çi? Em dibêjin wê got. Wê. Manaya wê çi bû? Hate guhertin. Ev yê li pêşberî me kî bê însan bin, jin bin, mêr bin, em dibêjin we. We got. Ne wê ye. Dibêjin we xwar, we bir. Lê wextê ku te serê wê de ev nivîsî, dirêj bû, em dibêjin wê. Yanî ji bo jinê, ji bo pîrekê tê gotin, ne wê? Mesela wê got, wê jinikê, wê pîrekî. Belê, yeke dî ku bi ê dest pê dike, bêje. Êzing. Êzing, belê. Êzing çi ye? Bi tirkî dibêjin odun. Ne wê? Odun. Em yeke dî em karin bêjin. Yeke ku bila ne serê wê de bê êş. Em karin binivîsin êş. Êş çi ye? Êş Tirkî diwê ağrı. Ağrı yan jî kul yan jî derd. Ne wê em ji dibêjin êş. Yan jî em dibêjin çi? Em dibêjin şêr. Şêr çi ye? Aslan bi tirkî aslan. Ne wê yoxtê ku serê wê de ev eva dirêjkirin nebane mê gotane şer. Yani herb, savaş. Ne wê? Belê. Tiştekî ji bo êyê hûn bipirsin heye? Em borî. Wetê hûn gî tê fehm kirin. Belê ku nate fehm kirin hûn bipirsin zaten. Em hatine îyê. Î di kurdî de dirêj tê xwendin her car. Ne wê ye? Dirêj tê xwendin. Çikî nêzîkê ya Tirkiye belkî jê dirêjtir e biçekî. Kî dixwaze bi îyê peyvekî binivîsê. Ne mecbûr e ku di serê wê de bê, di nav wê de bê, taliyê de jî bê çêdibê. Îro. Îro. Îro maneya wê çi ye bi kurdî? Yani bugün Tirkî ne? Tirkiya bên dijin bugün îro. Îro. Yani ev nakê taybetiyeke zimanê kurdî ye. Em bêjin li gelek dira de ji boy bû Tirkî em bêjin bêjin bû em ê vî çek nivîsin. Ev bi Tirkî em dibêjin bû. Ne wilo? Ev. Lê belê di kurdî de ji bo bugün em nabêjin ev roj. Em çêtir dibêjin îro. Ev taybetiyeke ziman e. Yan jî ji bo ev şev em dibêjin îşev. Ne weye? Yani em nakê bi ziman taybetiyeke. Yan jî ji bo ev sal em dibêjin îsal. Ev îyê dest pê dikê. Yeke dî bêjin ku bila nehme destê serê wê de bê ferq nake kerem ke. Îcar. Îcar. Îcar manayê çi ye? Yani piştî vê re an jî artık Tirkî dibêjin ne weye îcar. Me got dikarin di nava peyvê de jî bêjin şîr em bêjin. Şîr. Şîr çi ye? Şîrê helal. Süt. Tirkî dibêjin süt yani tişta ku ew jî tişteke tê vexwarin bêjin şîr. Heta em karin bêjin şîrîn Ji çi hatiye? Ji şîr hatiye. Yanî tama wî weke şîr e. Li herêm em karin bêjin ji şîr şîr ji bo qiliç yanî ji bo şûr tê bikaranîn. Belê şîr me got. Kerem ke tu tiştekî bêjin. Piranî. Piranî? Piranî. Belê em karin wê jî bêjin. Piranî manayê çi ye? Yanî bi gelekî, yanî bi zêdeyî, yan jî bi tirkî dibêjin genellikle. Ne weye? Genellikle. Em ji iyê jî bûrîn, em hatine cem ûyê. Û, û ya kurt. Ev tirkî de jî heye, kî dixwaze bêje û. Ez ji we re dest pê bikim. Em dibêjin çi? Em dibêjin kurd. Kurd. Ji ber ku kurt e, zû tê. Mesela kurd ne kelîmeke, ne peyveke dirêj e, ne weye? Kurt dibêjin. Em karin bêjin kurt jî, ne weye? Kurt, kurt ez. Kurt. Kurt bi xwe jî peyveke kurt e, ne weye? Yani di gotina wê de jî kurtî derkeve. Mesela dibêjin dirêj. Gotina wê jî dirêj e, ne weye? Ne weke kurt e. Belê yeke dî. Gur. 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 Gur çi ye? Kurt dibêjin. Gur. Em jî an jî em dibêjin Kur. Ne weye? Kur. Yani ewladê mêr, ewladê nêr yan jî. Mesela xutê ku ser vê de ev hebanê bane çi? Kûr. Kûr. Ê bane kûr. Ne weye? Mana wê tê guhertin. Demek kî ev nakê gelekî bi qedr e, gelekî muhîm e. Divê em dîqat bikin li vê. Yanî ji dêla kurd dikarê kûr binivîsê. Ne weye? Mesela dibê kurê min çû dibistanê, ji dêla wê dibê kûrê min çû manayê xira dibê. Ne weye? Belê em hatine û yê û ya dirêj me behsê kir jî hinekî ne weye? Mesela me got çi? Me got kûr. Kûr. Tişta bi tirkî dibêjin çi? Derîn, kûr. Yan jin dibêjin çi? Dûr. Dûr. Tişta çawa ya ne nêzîk. Ne weye? Belê. Başka peyveke dî hûn dixwazin? Şûr. Me behsê kiribû. Dîsa binivîsin. Şûr. Kerem ke. Dûr. Dûr. Me nevîsî. Heval ne me deqêl me guhdarî nakin. Ez navê wan nadim ama. Ez nabêjim kî ye. Hinek ji en guhdarî nakin. Mamoste Kerem ke. Mamoste nîv. Nîv. Lê hema dibêhim nîv niha ji çika me bûrî dibêjim. Em jê bûrin ne weye? Hineke dî jî dibêhim hema guh nadine me. Ne wê cihat. Belê ez gihame ayê peyva me taliyê. A di kurdî damî dirêj tê gotin kerem ke. Na bûk dibe. Bûk em karin binivîsin ji bo xatirê te. Nakê rast e got. Bûk ne wê ye. Belê, em ê A'yê jî bêjin û em ê dersa xwe xilas bikin. İnşallah. Ne weye. A di kurdî de me got her û her dirêj e, kerem ke Gulsum. Agir. Agir. Mesela em nabêjin agir, em dibêjin agir. Dirêj tê gotin. Ne weye. Em yeke dî bêjin, dibêjin çi? Ramazan. Re, me, zan. Mesela di kurdî de ev kin kin têne xwendin, a her û her dirêj tê xwendin. Ramazan. Kerem ke Cîhat? Tê kî bêjî? Axîn. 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 Axîn çi ye? Nalîn, gul û keder belkî ne weye? Tê dibe axîna min ka were. Ne weye? Destê xwe bide destê min. Belê, îro em gihane dawiya dersa xwe. Belê temaşevanê hêja, dersa kurdî li vê derê xilas bû. Heta derseke dî bimêne xêr û xweşiyê bi xatirê we. Xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e, zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e, zimanê kurdî. Beyta Feqiyê Kubra Xaniyê.